Balyozê Siûdiyê li Rûsya ragihand got divê welatên Tirkiye û Sûriye û Iraqê rêzê li daxwazên gelê Kurd bigirin û diyar kir ku Siûdiyê piştgiriya bi destxistina mafê Kurdan dike, herwiha mafê wan di dana biryarê de di çarenivîsa xwe de dike. Balyozê Siûdiyê li Rûsyayê Raed bin Xalid Qerimlî ji hejmarek rojnamevanan li balyozxaneya welatê xwe li Moskow got, Pêwîst e welatiyên Sûriyê ku biryara çarenivîsa xwe bidin û dergehê ji hemû netew û olan re ji bo hilbijartina çarenivîsa xwe vekin, di nav wan de Kurd jî. Qerimlî herwiha got ku ew amade ne ku alîkariya gelê Kurd bikin da ku miletek serbixwe be û di bin rêveberiya xwe de be. Qeremlî herwiha tekez kir ku ji mafê Kurdan e ku daxwaza serxebûnê ya ku mafê wan diparêze bikin, ji ber ku Kurd di rêzên pêşî de bûn di şerê DAIŞ'ê de. Herwiha hejmarek mezin ji penaberên Ereb yên ku ji ber şer û kuştinê reviyan li xwe girtin. Derbarê rewşa Kurdan li Tirkiyê Qeremlî diyar kir ku rewşa Kurdan li Tirkiyê ji ya biraderên xwe li Iraq û Sûriyê ne baştir e. Tevî ku rêjeya Kurdan li Tirkiyê 15 ta 20 ji sedî ye, lê ta niha hîn di bin zilm û zordariya rejîma Tirkiyê de ne û gelek kiryarên xirab derheqê wan tên bikaranîn û diyar kir ku rewşa niha li Tirkiyê bi taybet rewşa gelê Kurd cihê dilxemiya welatê wî ye. Qeremlî eşkere kir ku ew piştgiriya tevgerên serxebûnê nakin lê Kurdistan nemûneyek taybet e. Kurd û Kurdistan ji mafê wan e welatekî wan yê serbixwe hebe û gelek encamên baş wê ji serxebûna Kurdistanê hebin. Balyozê Siûdiyê di dawiya axaftina xwe de bal kişand ser qurbaniyên Kurd di dîrokê de bi taybet di şerê cîhanî yê yekê de. Herwiha behsa rêkeftina Sykes-Picot kir ku Kurd hatin parçekirin û mafê wan hate desteserkirin û ta niha ew nerxê vê zilmdariyê didin.